Şandeyeke hunermenda, komek hunermend li Başûr, tev li hunermendên Başûr ji çar parçeyê Kurdistanê bi hunermendan re me di wê di vê dema dîrokî, dema girîng de, dema xeter de me hindik hevdîtin çêkirin li Başûrê Kurdistanê ji bo ku ev xeteriya mijara nava Kurdan, ev xeteriyê ku îhtimaleke şerê navxweyî çêbibe û zerarekî mezin, felaketekî mezin ser Kurda de bîne. Yanî me bi bîrbirina hunermendîtî me bi komek heval re rastî jî me gelek hevdîtin çêkirin bi Wezareta Pêşmerge re û birêz Mesûd Barzanî re, hindik şexsiyeta re, hemî çapemenî re, yanî raya giştî re me hindikî ew xesesiyet, metirsînên hunermenda me anî ziman, me bi gel re parve kir, me kesên rayadar re parve kir, berpirsiyar re, ser riya çapemenî me bi gelek kesan re me nêrin û mesajê hunermenda me xwest em bigînin. Bandorekî xwe jî çêbû yanî em hem alî gel de hem alî gelek hêz û hereketan de weke erênî hat qebûlkirin. Yanî atmosferek, bandorek wisa sînerjiyek jî çêbû. Lê mixabin îro ev xeberê ku em e disa dibîsîn mixabin hemû ked û xebatê hunermendan ê şandeyên din ê hereketa ê dayika ê her kesê disa vala derdixine dixe nava fikarê dixe nava xet yanî metirsiyan de disa êrîş hatiye çêkirin alî Yanî em bêjin ewana pêşmergê kî ne an bi alî hêzên PDK'ê ve wisa tê diyarkirin êrîş çêbûne ser noxteyê gerîla. Em weke hunermend dîsa dibêjin em vê tiştê qebûl nakin. Yanî em dîrek ser navê hunermendan dixebitin ya diaxivin. Li wira Li hêzê alanên ku gerîla lê cîh bûye 20 sal e, 25 sal e çawa li wira cîh bûne bila wisa be yanî em wisa difikirin li wir jî em naxwazin kes ciyê kesê teng bike an 20 sal çawa bû berê çawa bû salik berê çawa bû her kes vekişe cihê xwe. Bila zaten gerîla di wir de bi dewleta Tirk re şerekî dijwar heye li wir, her kesî vî dizanî. Ber ku gerîla jî wisa digotin, yanî wana hêzê berpirsiyarên gerîla jî digotin em nava şerekî de ne. Eger ev şer her kes sebir bike, ev şer bi dawî bibe, bigihîşe encamekî, em dikarin her tiştî bi axaftin, bi diyalog çêbikin. Ev Dewletê dagirker a faşîst a dewleta Tirk divê em vî dijminî baş nas bikin. Ji bo wî ev Kurdê ku ye, ev Kurdê kîjan êzî ye? Na. Belkî yek dora wî pişt re were ama êk ew xistiye rêzê bi navê Kurd çi dibe bila bibe. Wî ji xwe re sond xwariye, sonda qirkirina Kurda, tunekirina Kurda. Yanî vî dijminê ku ji bo qirkirin û tunekirina me sond xwariye, gerek em vî dijminê nas bikin. Eger îro PKK derbê li PKK bixe, sibe ê li PDK bixe, du sibe li YNK ê din ê wana nahêle. PKK li wira derbekî bixwe, Başûrê Kurdistanê du ron nikare li ser piya bisekine. Vîna hemî hêzên PDK jî ê rayedarên Başûr jî vîn dizanin, eger nizanin jî gerekê zanîbin ev xeterî wisa yanî Banga me ne tenê tenê ji bo îşte PKK wê gerîla astengî nayên yanê girîng e tiştê ku herî ser bê fikirandin Başûrê Kurdistan hîn bêtir di xeterî de, Hewlêr hîn bêtir di xeterî de ye, Silêmaniye hîn bêtir di xeterî de, Dok, Zaxo di bêtir di xeterî de ye. Yanê ev ev dewleta Tirk Ji xwe re yanî ev armanca dayê pêşiya xwe ev dikare îro Kurdên Bakur îro Kurd yanî PKK û gerîlayên azadiyê sibe ji dora bê wan. Yanî girîng e ev ji bo her Kurdekî her Kurdek aliyê her Kurdekî de bê zanîn. Niha Em bawer em wek hunermend disa em banga xwe serî da li pêşmergeyên Kurdistanê dikin. Ne pêşmergeyê tenê Başûr, pêşmergeyê Kurdistanê. Gerîlayên Kurdistanê yanî pêşmerge gerekî heta îro çawa xwe sebir kiriye, çawa xwe girtiye, çawa nebûye şêrîkê vî şerî, heta niha berê çekê xwe neden birayên xwe yê gerîla, em vir şunda jî ji pêşmergeyê Kurdistanê daxwaziya me ew e, bila bila bi awakî netewî tev bigerî, vê feraseta xwe heta roja îro aniye berdewam bike, neyên lîstikê dewleta Tirk. Zaten pêşmergeyê Kurdistanê heta îro çawa sekinî bila vir şunda jî nebe şêrîkê parçeyê vê şerî birakujî, xwekujî. Yanî bila nehîle kes ser navê pêşmerge jî bi gerîla re şer bike an têkeve nava faliyetekî îxanetê an jî em bêjin pêşmerge destûrê nede vî. Pêşmergeyê Kurdistanê ne tenê pêşmergeyê Başûr e, dikare ji bo doza Kurdistanê rolekî mezin heta îro lîstiye, heta îro şunda jî rolekî erênî bilêze. Di hevdîtinê de Birêz Mesûd Barzanî ev gotinê xwe dubare kir, disa got ez heta sax bim Kurd xwîna Kurd nerijîne, Kurd bi Kurd nekuje, şer neke, ez heram heram kiriye vî. Yanî ev gotin me wî re jî got, me got me ev gotin rastî jî wek manîfestoyekî aşîtiyê nav xwe, yanî gelek dayik û dayikên gerîla û pêşmerge xwe li vî gotinê girtin, yanî va gotinê xwe dema we dubare hûn dubare bikin, wê gelê me nefesekî rehet bistîne, rastî jî wî jî dubare kir disa ev gotinê xwe. Niha dema ku me bi çapemenî yanî raya giştî re me ev gotinê Birêz Mesûd Barzanî dema me deklere kir, rastî jî gel em bêjin êdî pişta xwe baweriya xwe bi vê gotinê girêda, qîmet da vê gotinê. Her kesî em diçin ku her kes her kesî her tiştî bêtir hindikî pişta xwe û bi vê gotinê Birêz Mesûd Barzanî girêda. Niha kesên ku îro provokasyon çêdikin 100% ev kesana li hember îtibara Birêz Mesûd Barzanî jî operasyonekî çêdikin. Yani ev kesana ne dostin, kesên ku êriş noxta gerîla dikin, ev kesana rastî jî prestîja kek Mesûd Birêz Mesûd Barzanî jî çawa bêjin yani êrişî wî prestîjî jî dikin. Vala derdixinin. Yani girîng e berî her tiştî yani rayedarên PDK li hember vî tiştî derkevin. Vîna wekî prestîja Birêz Mesûd Barzanî bê îtibar dikin. Yani di nava gel de, çavê dayika de, çavê gel de ber ku însanan qîmet da vî gotinê. Ev gotin wek yani ji xwe re wek garantiyekî hesibandin. Her kesî pişta xwe bi wî gotinê rast kir. Ama îro ev kesên ku gotinên Birêz Mesûd Barzanî vala derdixinin, evana ne evana ne dostê PDK ne jî ya jî yani girîng ne dostê pêşmerge ne jî. Yani evana girîng e berî her kesî Birêz Mesûd Barzanî li hember vî tiştî derkeve an kesên berpirsiyar daxuya li hember vê tiştê bisekinin da ku ev rastî jî wek min got yani wî îtîbarî herî zerar digîne wî ev nayê qebûlkirin. Em wek hunermend banga me disa hewe em jî gotinê Rêzdar Mesûd Barzanî em wek gotinekî bi wate bi bandor qebûl dikin dihesibînin. Girîng e di pratîkê de jî di pratîkê de jî ev gotinê wisa ev gotina xwe bi cîh bike ne tenê li ser ziman bimîne.